Hevdemî gefên Tirkiyê û ragihandina wê ji nêzîkbûna operasyona wê li Rojavayê Kurdistanê, Wezareta Berevaniyê ya Hikûmeta Sûriyê ya Demkî dibêje, ew amade ne beşdariyê di operasyona Tirkiyê de bikin. Selîm Îdrîs Wezîrê Berevaniyê Hikûmeta Sûriyê ya Demkî û Serokê Desteya Erkanên Artêşa Azad ragihand, amadekariyên wan ji bo beşdariyê di operasyona Tirkiyê de li Rojhilatî Feratê bi dawî hatine. Di hevdîtinekê de li gel Ajansa Anadol ya Tirkiyê roja Duşemê heftê meha Cotmeha 2019 an Îdrîs got ku Artêşa Azad planên xwe danîne û amadekariyên xwe ji bo beşdariyê di operasyona Tirkiyê de li Rojhilatî Feratê bi dawî anîn, êdî ew amade ne ji encamdana operasyonê re. Di nerîna Selîm Îdrîs, Wezîrê Berevaniyê Hikûmeta Sûriyê ya Demkî de, beşdariya wan di wê operasyonê de erkeke li ser milê wan derheqê miletê Sûriyê û hevalên we wekû amajeyekê bi Tirkiyê. Ragihandina Îdrîs di demekê de tê ku Tirkiye jî wekû radigihîne xwe ji operasyona leşkerî re li Rojavayê Kurdistanê ê xistiye di amadebaşiyê de û berpirsekî Tirkiyê jî yê pilebilind dibêje, Tirkiye li hêviya vekişana hêzên Emerêkî ye ji devera ku dê operasyona Tirkiyê lê were encamdan beriya ku dest pê bike. Ji aliyê xwe ve hêzên Emerêkî jî doh alavên xwe yên leşkerî û çekdarên xwe ji baregeha Til Erqom li bajarê Serê Kaniyê û xaleke din li Girê Spî vekişandin. Beriya çend rojan jî hejmarek grûpên çekdar yên opozisyona Sûriyê wek çekdarên Artêşa Azad, Artêşa Niştimanî ku li gundewarên Helebê ektîv bû, herwiha Bireya Niştimanî ya Azadkirinê li Idlibê di yek hêzê de û di bin serpiriştî û serkirdayetiya Wezareta Berevaniyê ya Hikûmeta Sûriyê ya Demkî ku ser opozisyona Sûriyê ve ye tevlî hev bûn û yek hêz ku nêzî 80,000 çekdar li xwe girtiye ava kirin.